Di demeke kevnare de zilamekî cotkar hebû navê Zêdan bû. Zêdan zaroktî û ciwantiya wî di nava feqîrî û xuzantiyê de derbas dibe. Lê ji ber ku ji kar û xebatê hez dike, di demeke kin de dibe xwedîmal û rewşa wî xweş dibe. Zêdan di navseretiya xwe de maldar dibe. Her ku diçe zarokî û zêçên wî pir dibin alîkarên wî û bêtir berxwe dibîne. Apê Zêdan aqilmend, jîr û jêhatî ye. Ax di destî wî dibe zêr. Malê xwe kom dike, çavê wî ne li destê tu kesî ye. Roj, meh û sal derbas dibin, apê Zêdan dikeve bin darê sehetê, êdî dikeve bin darê mirinê, mirin nêzîkî wî dibe. Dost, heval û hogirên wî tên serdana wî. Rojekê malbata xwe dicivîne û şîretê li wan dike. Zarokên min yên delal. Xwedê zane ez dimirim, hûn jî dibînin ku bi qasî têra we hemûyan bike, min malê milkê dunyê ji we re hiştiye û ez diçim. Rojek wê were hega min vî malê nemiqate bin, wê tev biqede. Îcar ji bilî vî malî min ji we re xezîneyeke hiştiye. Heta îro ne min behsa vê xezîneyê kiriye û ne jî hatiye bîra we. Xezîne wekî mîrateyeke ji ba û bapîrê me ji me re maye. Lêbelê ez cêvê bi cih nizanim, lê bi gumana min li texma res di nava zeviya me ya bikevir de ye. Ger hûn hemû keviran bidin alî û zeviyê kûr bajon, hûnê vê xezîneyê bibînin. Çend roj derbas dibe, apê Zêdan ji dunyê koş dike û dihre ser dilovaniya Xwedê. Zarokên wî piştî mirina bavên xwe bêr û biviran hil didin û li dora rez û zeviyê belav dibin. Dikevin nava xebateke bêwestan û rawestan. Kevirek namîne ku bi nêvê nehatibe kolandin, mistekax namîne ku nehatibe tevdan. Bi şev û roj dixebitin, nava zeviyê û derdora rez dikin, wek tu axê biserdînin. Virq, zuhur û şûjikê li nava rez nahêlin. Lêbelê wê salê tiriyê rez 10 qat dide, ceh û genimê zeviyê 20 qat dide. Lê zarokên wî tu xezîneye nabinin. Zarokên wî radibin hatiniya xwe ya wê salê difiroşin. Bi qasî xezîneyekê pere bi dest dixin. Paşê li hev rûdinin û dibêjin: heke tunebe xezîneya bavê me gotiye, ev xebata me ye. Îcar tê digihîjin ku xezîneya herî mezin kar û xebat e.